Bavo tu sa dibêjî îja xelk jî bawer dike, dibêje em eceba li bavê xwe nanihêrin. Tahir dengbêjekî pir xerîb bû. Tahir cemaetçî bû. Zahro gotiye ez ne şêx im ne mela me, ez merivekî ozan im, şareza me. Hûn bi xêr hatine ser rûpela min ê fermî û ez dixwazim hûn bibine endamê rûpela min. Ez pir memnûn dibim, ji we hez dikim, ez zanim hûn jî ji min hez dikin. Xwedê alîkarê we temam be. Xwedê dostê we be. Ez hez dikim em tev bi hev re bin, her zeman tiştê awa çê bibe. Em wene ba hev, mirin heye, mayîn heye. Hevalno dibê dil birîndar e di xemê de. Milet çû heyvê hat me bawer nekir em hê tev mane di xewê de. Ji Xweda pêvatir kesê Kurda tune ku em bigirîn gazinê xwe bikin pê de. Berekê me kuştin bê sûc û bê xeta kirin bin erdê de. Yek wat nava av û behrê de. Yek di hepsa Edirnê de. Eger yekîtiya me mîna vê bernama hanê ku çawa çêbû wisa çêbibe înşallah em namînin binê varê xelqê de. Eger ku yekîtiya me çênebe em jî karwan in di wê rê de ew ê baş bidin aqilê xwe. Riya we hemiya vekirî be û şansê we pir be. Ê baş e. Ez dikarim behsa Tahirê Rehmetî jî ji te bikim. Erê Tahirê me qeraxlê ne wisa ne. Tu çaya xwe bi xwe bira çaya te sar nebe. Em ê hinekî behsa dengbêj Apê Tahir, Apê zaroka dengbêjê vî gelê, nirxê vî gelê, wêjeya bi devkî û xwediyê meqamek tarzekî cuda dengbêj Tahirê Qeraxliyê. Me demekî ewil bernamekî ji bona jiyana wî me amade kir qasê ku ji destê me hat li ser jiyana wî min lêkolîn kir û min da weşandin parve kir bi gel re. Gel jî gelekî ecibandin vî bernamê. Ez dixwazim bêjim tu Tahirê dengbêj Tahiroyê dengbêj hûn hevdû nas dikin civaka de hûn hatine cem hevdû an na? Hevalno rehmeş kîsê Xwedê ye bi pera nîne û li pey jî nagerin. Kî ku evî mesela min ê ku ez qala rehmetiyê Nemir Tahir dikim her kes bira rehmê li me û dê û bavê me li wî Ebdî bîne were. Tahir dengbêjekî pir xerîb bû. Tahir cemaetçî bû. Tahir dengbêjekî zor bû. Yanî têkeve sera kilamgotinê Tahir qolay qolay ji kesê re serî danedanî. Merivekî zaf zaf delal bû. Xwedê hezar hezar rehme lê ke înşallah. Amîn. Milet dev dorê me li me dinêrin dibên gelo avana ça dikin. Tabî milet zimanê me nizane me dinêrin û ew ji kêfa wan jî tê. Hevalê Tahir Xwedê rehmê lê ke înşallah hezar car rehme lê be. Mirokê jê pirs kir, min got kekê Tahir tu vî miletî vê dengbêjiyanê çawa dizanî? Giriya ji min re. Min got çima tu giriyayî te dilê min jî şewita. Got hevalê Zahir got ez dixwazim kî milet li hunermendê xwe li dengbêjê xwe bibe xwedî. Ê me her xwedayê me heye, piştî xwedayê me em kurd xweyê hev dine. Em ku em nebin kes ew ê me nake, kes me sayî nake. Eger ku em destê xwe bidin destê hev du, yekîtiya hev bixwazin wene cemaetê hev du, şîn û şayê hev du, em jî miletek in, her kesî ji me ji mezmûr hez bike. Dengbêj Tahir qasê ku min seh kir, min lêkolîn kir, dibêjin însanekî zaf henekçî bûye, yanî di civaka de gelek civak xweş kiriye. Tahir hem henekçî bû, hem cemaetçî bû, hem sofî bû. Yanî tu çi bibêjî barê Tahir de hebû. Tahir yanî karwanê her rê bû. Piçûka ra piçûk bû, mezina ra mezin bû. Pir qedirekî xwe şînas digirt, pir qedirekî xwe girîng li balê hebû. Yanî meriv ku li balê rûnişta, meriv henekê wî, mijûliyê wî, gotinê wî, axaftinê wî meriv pir pê memnûn dibû. Min bernama wî çêkir, parve kir te bernama wî temaşe kir? Xwedê alîkarê te be kekê Mihemed Şakir. Min jî seh kir feqet min hê sêr nekiriye. Ez ê sêr bikim ji bo xatirê wî jî pêşî ji bo xatirê paş ji bo xatirê te. E tu temaşe kê kê masî me hebe ji me re bêj. Ku ez binêrim zaten tu zanî em medya Kurdan e. Yani eva birayê min eva kurê min e tev ji min re biran e tev dayik in tev xwişk in. Ew ew jinê ku ji min piçûktir mesîce destê wan maçî dikin. Min re pir xizmet kirine. Min nanê Kurda pir xwariye. Her kes ku dengê min sah dike bira min helal bike. Sonî mirin em ê bimirin. Min gava ku min got min mafê stranê de tev hildaye yanî îdî muzîk fîrmasî telîfa nikarim bişînin ji kesî re. Lê min di weşanekî de parvekirinekî daxuyanî da min got xwezî hemû malbatên dengbêja li xwedî stran deng nirxên bavê xwe derketana. Rast e yan? Xwedê biriya te rabe, Xwedê alîkarê te be, Xwedê dostê te be, wî devê te û hereketê te, halê te, bîlgiya te, bîrikima te. Ez ji te re jî spasiyê xwe pêşkêş dikim. Te zaf baş kiriye. Mesela Yani malbatê dengbêja xwedî li dengê bavê xwe derkevin tiştek baş nîne. Wellahî zaf zaf her xwezî her kes wisa be, xwezî her kes wisa be. Niha ez dikarim bibêjim bira kes min yanîş aramiş neke. Ema dengbêjê me yê ku çûne ser dilovaniya xwe ez ji tava re rehmetê dixwazim û bejna xwe ditewînim. Min 59 sala ji vî miletê re, ji vî gelê re min emek da, çi ji min were ez dîsa teqsîr nakim. Ez dixwazim kî ji îro pê de jî nifşa teze radibe dengbêjin, hunermend in, dixwazin ku bibêjin, bira rind bibêjin û bira kêmasiyê nexine navê, bira sed hebî, 200 hebî nizamin, bira 50 hebî bizamin. Hene bernamekî ji wan re sê çar kilam seran dikeve, ew jî bira ezbere nebêjin, bira bielimin meqam çi ye, yorum çi ye, qayde çi ye, bira wisa bibêjin. Lê ez dixwazim ku her kes dengbêja bibe xwedî. Dibê ji Bêrûtê berje Şam e. Zahro gotiye ez ne şêx im ne mela me, ez merivekî ozan im, şareza me. Belê tu li hinek însana dinêrî bejnê wan zirav in dirêj in wekî dara çam e. Ku tê qisedanê tu bala xwe dê erdekî xam e qet ne zilam e. Îro li ber bêhna Kurda Mihemedê Beyro, Kazoyê Wanê, Zahro em her sib tenê mame. Ez dixwazim kî xelq li me gelê me li me bibe xwedî û dengbêjê xwe bibine xwedî, bernama çêkin, dernega vekin, konsera darxin, çi ji kî hatiye dikare biafirîne. Bernamê çawa mesela darxin? Bernamê gor populîstiyê yanê ji bona populîstiya xwe darxin yan ji bona li ser rastiyê li ser esasiyê? Hevano niha rastiya Xwedê ku tu pirs bike ev dengbêjê ku çûne ser dilovaniya xwe yanî bingehê temelê vê çanda hanê ev dengbêj in. Yanî ez ne tê de min gotiye ez 59 sala min emek daye ez xwe qarşê wan dengbêj dengbêj de dengbêj say nakim. Yalanis Be bira dengbêjiya me jî neyê winda kirinê bira yanî bira her kes van dengbêja bîne ber çava. Yanî dunyakî dinê were eva dunya here tabî her kes bi gorî xwe şirove dikin. Qarşî van dengbêjê dinê jî ez minnetdar im. Bira kes yanî şana min nebe. Yani li ser esasiyê tu dibêjî. Li ser esnaftiyê jî dibêjim ser zane ser rastiya Xwedê çi ez wî dibêjim. Me Evdalê Zeynê nediye, me Mistefayê Xelê Heyra nediye, Şêx Silê nediye. Lê feqet eva temelê wan e ku ji wê de hatine heta ferzê bigire hetanî were ema evana tev temelê hanê temelê wan avêtinê. Lê belê nifşa îro ji ku rabê li ser bira he bira di wî baxçê me de di baxçê Kurda de her her çîçek hebe, her team hebe. Populîzm ew kesê nefsa wan mezin e ji bona sif firsetê, ji bona xwe, ji bona ku ew derkevin pêş. Populîzm mana wî ye. Kekê Mehmet Şakir ez dikarim vî ji te re bêjim. Dibê kew kew e. Ku bêjin kewek ji te çêtir dixwîne lê diherime xwarin û xew e. Bencilîq tê de heye. Yanî naxwaze kesî bi ser xwe re. Birîna wî kûr e nagire kew e. Bi Xwedê dikim şêx be, mela be, alim be, dengbêj be, kî heta niha çi gotibe, çi li pey xwe hiştibe êdî ev e, sona vî dinyayê derew e. Ez ji bona dengbêja nabêjim. Wanê ku bername çêdikin hinekî wî hesûd in. Nefsa wan mezin e. Eva mesela kevê min ji bo wî got. Erê yanî geleka ji bona xwe na ji bona gel vî karê bike. Dixwazin ku yanî xwe hinekî pêş bixin. Min got ya kew kewek û bêjin kewek ji te çêtir e lê diherime xwarin û xwe ser xwe re kesî bencîlîq tê de heye yanî hesûdî. Birîna wî kûrê nagire keve. Ji êvarê heta sibê çavî nakeve xewe. Kî çi kiribe êdî ew e. E baş e baba ez gelek spas dikim ji bona te. Gotinê te heye em em ê xwe dikin. Ez tekrar dibêjim bira ew hunermendek çûne ser dilovaniya xwe bira qala wana bername de bê kirinê heza rehme rehme ji kîsê Xwedê ye peretî nîne û tiştekî firotanê jî ne meriv pey jî nagere heza rehme li wan be bira rehmê me û wan tev bînin werin. Roja te jî xweş be hevalo. Û spasiya te. Ez ji bona rûpela xwe jî ez gelek ji gel re minetar im. Ez dixwazim endamê vê rûpela min ku gel ji min hez bike e belê ser rûpela min bira kilamê min guhdar bike. Ê baş e baba ez jî gelek spas dikim. Gelê hevalên hêja gelê rêzdaran em ji xwe re li Üsküdarê li sahîlê rûniştin. Ez bavê min li kafeteryakî me ji xwe re çay vexar û min xwest ku ez hinekî hestê xwe bînim ziman û bavê xwe jî tev li van hestan bikim. Me bi vî awayî röportajekî ji bo we amade kir di nav xêr û xweşiyê de bin bi xatirê we. Ez dixwazim kî vî bêjim. Gelekî roj min re qapûtekê bistîne ji min re yekê çiqa mezin he qasî ewekî. Bavo to sa dibêjî îja xelk jî bawer dike dibêje ecaba li bavê xwe nanhêrin li bavê xwe re nastînin îja milet ji min li min digere dibê te li bavê xwe re mesela tu nikarî gömlekek bistînî ya jî kincey to wisa bi henek jî dibêje milet dihilde cidî. Na bira kesekî cidî nede ez ji xwe re pê xweş dibim ez ji kurê xwe jî zaf hez dikim ez jê re jî pir minetar im ji wê kirina wî re hereketê wî re Yanî ez ez ku bêjim ez ji kurê xwe razî nînim o zame tu zame ez yanîş mijûl. Erê tu bi henekî dibêjî dilxweşî dibêjî ama xelk helde cidî ye. Ez ji xwe dibêjim kî bira milet seh bike bira milet seh bike bi min û te bikene. Di nav xêr xweşî de bin dema xweş şeva xweş rojê xweş wextên xweş ji bo we hemiya be bi xatirê we. Xatirê we. Ser çav û serê min kî li me sêr dike kî temaşa me dike ez teva silav dikim silavê Xwedê ji teva re dişînim. Resûl Başxanê Yeşilyurt Mûşê dernega Mûşê ye. Ji wî re jî ji Badîn re jî. Endamên dernegê. Ji Bedredîn re jî ji Baran re jî Zülkîf re jî hecî kesê beşdarî wê bernameyê bû. Ked û emega wan tê de heye ji wan teva re jî minnetdar im. Ez silavê Xwedê dişînim ji hevalê xwe re. Neyse nav me negota daha baş dibû. Daha îdî navê ku te got silavê me ji wan re û ji hevalê wan re kesên ku emek dane ji wan re xatirê we. Xatirê we.